Cihê xemgîniyê bû ku ev şerê ku li dar kete di bajarê me yê Qamişlo de û bajarekî ku cihê aramî ya hinekî nisbî tê de hebû bi rastî ew jî bi alîkariya hêzên kurdî bû. Lê mixabin hinek kesên şofînî û rejîm dixuyê li wan nexweş hat ku ev aramî di hundirê herêmê me de ne. Xwestin wek fitnekê çêkin neqaba Kurd û Ereba de, neqaba hemû pêkhatiya de. Talî jî kê xwîn hate rijandin lê Kurda û quwa wê siyasî û bi hemê pêkhatiyê wê karîbûn vê fitnê bisekinînin û şer rawestê. Êma wek Hevbendiya Niştîmanî Kurdî di roja ewil de me hewl dan û têkiliyê xwe kirin bi hemeyên hêzên di hundir wê Qamişlo de çi Kurd, çi Ereb, çi Seryan ku em karibin civatek bi lez em em li dar xin û em karibin vê fitnê û vî şerî bisekinênin û em veg aramiyê careke dî lê vegerênin. Ême me têkilîn bi tev demê re û bi encûmenê re û Encûmena Niştîmanî û Hevalê Pêşverû bi hevalê Azadî re pêşî me got bila biryara me wek Kurd hebê û di pişt re jî em tev de hemû pêkhatiyê di hundir wê Qamişlo de quwa wê siyasî em civatê li dar bixin û hinek icraat ne bikin ku karibin bin ew icraat bibine semam li eman careke dî şerekî bi vî rengî dernekeve nav herêmê me de.